Saya rondikên dayikan bi vê gotina bi wate îro zarokên Kobanê, dayik û bavên Kobanê bi zimanê xwe yê kurdî derdiçin. Cara yekemîn di dinyayê de ne li her derê, tenê li cihê kurdan, li Kobanê, li zanîngeha Kobanê keçek û bavê xwe cara yekemîn zimanê kurdî bi hev re dixwînin. Bavê şehîd û xwişka şehîd ji bona ku xwedîderketina li zimanê kurdî derkevin îro bi hev re rêka zanist û zanebûnê dewam dikin. Destpêkê em li we her duyan pîroz dikin. Bav û keça xwe bi hev re xwendina xwe bi dawî dikin. Ji bo te wateyekî çawa heye? Zanîngeha Keleha Berxwedanê ya ku bi xwîna zarokên gelê Kurd ev zanîngeh hat avakirin. Yanî ez tê de bûm xwedan bawername. Ji bo wê bo min hestekî pir cuda ye. Ez pir kêfxweş im û aliyekî jî pir xemgîn im. Yanî ez diyarî şehîdan dikim vê bawernameyê. Diyarî keça xwe dikim Delîla te dê xwendekarê zanîngehê bû. Hoger endezyar dixwend. Ez diyarî wan dikim û diyarî hemû şehîdên azadiyê dikim û di dawî de ez ji bo pêşerojekî çawa yanî ji bo Sûriye ji bo Rojhilata Navîn dibe ku êdî vê rastiyê bibînin yanî gelê Kurd xwedan ziman e, xwedan hebûn e, hebûna wî zimanê wî ye. Bo wê jî yanî ez ji bo her kesî Kurd dibêjim, her kesî hezkiriyê Kurd yanî dibêjim ev bawername li we pîroz be. Tu çi jiyan dikî dema te li kêleka xwe bavê xwe dît, te û wî bi hev re xwendina xwe bi dawî kir? Taybet jî di demeke de ku her kes dixwaze zimanê kurdî tune bike. Berî ge spasiya te dikim. Yanî rastî heyecanê yan kêfê kêfî min pir pê xweş e ku ez û baba her dî de di zanîngehê der çûn û zanîngeha me jî wêje û zimanê kurdî bû tiştekî herî xweş e. Yanî zanabûn pir xweş e lê zanabûna bi zimanê te xweştir e. Fe dema baba min re got ku keça min tiştekî wanî heye. Hevaltiya min û wî jî di hundir refê de pir xweş bû. Yanî ez vê re dibûm alîkar tişt neda tişt ne dîrokî de ew min re dibû alîkar di girêdayî wêjeya kurdî. Yanî hevaltî bû berî ku bav û keç bê û berî gî jî bi saya şehîdan ku hiştin em kanibin Zimanê xwe ser axa xwe bixwînin. Em wan spas dikin û bawernameyê xwe diyarî wan dikin.